Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî got armanca wî ya sereke çareserkirina pirsên ewlehî û aborî yên aloz e ji bo hevdîtinên asta bilind gihişt Washingtonê. Ev serdan di demekê de pêk tê ku rûbirûbûneke siyasî ya navxweyî li Iraqê li ser paşeroja çekên koman heye. Her tim yekemîn serdana fermî ya Serokê Desthilatê ji bo welatekî derve wekî bernameya kar û dîtina stratîcîk a kabîneya wî tê nirxandin. Di vê çarçoveyê de Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî di yekemîn serdana xwe ya navneteweyî de berî da Amerîkayê. Ev dosyayên ku wî bi xwe re birine, çarenûsa pêşeroja Iraqê diyar dikin. Ji mijarên aborî yên wekî xerckirin û birêvebirina dolar heta xistina çekan tenê di destê dewletê de wekî sedemên sereke yên vê serdanê tên hesibandin. Ev mijar ji mêj ve li Iraqê wekî xalên herî nakokdar di navbera aliyên navxweyî û navneteweyî de mane ku destdanîna ser wan jî dibe serdema karvedan û bertekên tund. Şandeya asta bilind a Iraqê bi serokatiya Serokwezîr Elî Zeydî gihişt paytexta Amerîkayê. Biryar e di vê serdanê de çend bîrnameyên ji hevfêmkirinê di warên aborî, ewlehî û enerjiyê de di gel berpirsên Amerîkî werin îmzekirin. Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî ji rojnameya Washington Post re ragihand ku berfirehkirina peywendiyên aborî û teknolojîk di navbera her du aliyan de dê bibe beşek herî giring di gotûbêjên wî yên di gel Serokê Emerîkayê Donald Trump de. Hevpeymaniya Birêvebirina Dewletê beriya serdana Zeydî bi amadebûna Serokê Herêma Başûrê Kurdistanê Nêçîrvan Berzanî û Serokê Desteya Heşda Şe'bî Falih Feyaz civiya. Helwestên tund ên Emerîkayê ji bo komên çekdar li Iraqê û hiştina biryara şer û aşîtiyê tenê di destê dewletê de ji rûbirûbûnên sereke ne li pêşiya veberanînên Emerîkî û biyanî ji bo welat. Lê ev mijar li ser asta Iraqê rasterast bertekên tund bi xwe re tîne. Roja Înê beriya berxwedana Îslamî li Iraqê daxuyaniyek belav kir ku tê de teqez kir ew li ser xeta berxwedanê biryardar û pabend in. Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku tu tişt nikare wan ji derxistina dagirkeran ji Iraq û herêmê sar bike. Her wiha destnîşan kirin ku çekên wan tu carî nebûne mijara lihevkirin an tawîzan, lê ew wekî eqîde, peyman û emaneteke olî ne û dê hîn bêtir pêş bixin. Rojnameya Şerq El Ewsat diyar kir ku Elî Zeydî ji bo bêçekkirina komên çekdar di gel berpirsên Emerîkî mekanîzmeyekê nîqaş dike. Serdana Zeydî jî peymaneke zelal e ji bo Bexdayê ku dixwaze di warê aborî û ewlehiyê de li beramberî welatên Rojava vebe û dawî li desthilatdariya komên çekdar û dewleta kûr a li Iraqê bîne.